Doh li Kampa Holê qonaxa sêyemîn ya operasyona mirovahî û ewlehiyê hate destpêkirin. Qonaxa sêyemîn di roja duyemîn de li beşa pêncemîn dewam dike. Li beşa pêncemîn ya bi navê Muhacirat bi hezaran ji jin û zarokên DAIŞ'iyên ji bêtirî 50 welatên cîhanê lê dimînin. Di roja duyemîn de hêzên beşdar xebatên lêgerînê li heman beşê dewam dikin. Hêzên asayîşê di lêgerînê de gelek amûrên kolandinê dîtin. Amûrên birek û kuştinê jî ku jinên DAIŞ'î zarokan li ser perwerde dikirin hatin dîtin. Her wiha tunêl, xendeq û çanteyên leşkerî jî hatin dîtin. Hate ragihandin ku 80% beşa pêncemîn ango beşê muhacirat hatiye paqijkirin. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Asayîşa Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê têkildarî qonaxa sêyemîn ya operasyona mirovî û ewlehiyê daxuyaniyek parve kir. Di daxuyaniyê de hat gotin, Hêzên me li beşa muhacirat a Kampa Holê çar mayîn desteser kirin, du xendek dîtin û 21 kesên bi şaneyên DAIŞ'ê re hevkarî jî hatin girtin. Girêdayî mijarê berpirsê Navenda Ragihandinê ya Qesedê Ferhad Şamî diyar kir ku xeteriya Kampa Holê ji ya Girtîgeha Sînaa ne kêmtir e û got, Piştî kuştina serçeteyê bi navê Ubeyd El Îraq, şaneyên DAIŞ'ê di nava kampê de xwestin êriş bikin. Rêbaza tevgera zarokên DAIŞ'î di kampê de êrişên wan yên bi keviran, çêkirina leystikên xwe yên şûr û amûrên şer îspat dike ku ew di pêşerojê de wê bibin xeteriyeke mezin.